Partiyên siyasî ji bo amedekariyan hilbijartina heftê hezîranê bi taybetî li ser xebatên nava gel disekinin. Ji bo vê şêwe xebatê endam, rêvebir û namzetên partiyan her roj li qadan, li kolanan û li taxan di nava gel de digerin. Ji bo vê xebatê her roj ciyek tê diyarkirin û rayedar û namzet bi hev re diçin behsa program, armanc û polîtikayên partiya xwe dikin. Maalesef AKP'nin her alanda olduğu gibi مخابن وقت هر وارده دواره رکلام و بیلبوردان دجی چتبونک هیا نممکنه کل همبر وی تشتی بسکناندن به طایبتی دما کو ام لجی وارن آید رای گشتین دنیرن ام دبینین کو یک پارتیوان جام بکارتینه و تو پریکی جناده دستری دوکا پارا CHP پارا پارتیان دن جی دورده هیا ام همبر وی چتبونه تیت کوشن ام بسر کevin ama bu zaferi kazanacağız. Carcaran ev xebat weke gera di nava esnafên de çêdibe, carcaran jî li kolanan belavkirina belavokan. Di temam êvan xebatan de namzetên partiyê bi baldarî tev digere û yek bi yek bi dengdêran re alaqedar dibe. Çok güzel gördüğünüz gibi gelekî baş derbas be weke hûn jî dibînin ez dixwazim hilbijartina heftê hezîranê di serî deş Stenbolê re ji bo Tirkiyeya me erdnîgariya Balkanan û erdnîgariya Tirk xêrê bîne. Ev hilbijartin ne tenê Tirkiye van erdnîgaran jî alaqedar dike. Çavê Balkanan, cihana Tirk û Qudusê jî li vir e. Tamamê erdnîgariya mağdur û mazlûman alaqedar dike. İnşallah wê heftê hezîranê de careke din bi rêberiya Serokwezîrê Ahmed Davutoglu AK Partî bi serê xwe bibe desthilatdar. Ev meşe hezkirin heye. Ew salkên xwe bera xwarê didin, em jî kulîlkên xwe didin wan. Salıyorlar sepetlerini, veriyoruz çiçeklerimizi. Partiya desthilatdar yani AK Parti behtir behsa karên ku heta niha kirine dikin û dibêjin ger ku ew bibin desthilatdar wê gelek tiştên din bikin. Lêyên muxalif li hember vê polîtikayê rexneyên xwe bi dengdêran re parve dikin û daxwaz dikin ku ji bo desthilatdariyê şensekî bidin wan. Ji bo hilbijartinê heftê hezîranê partiyên siyasî xebatê xwe her roja ku diçe xurtir dikin. Ji bo ku bandorê li ser wan dengdêrên bêbiryar bikin her roj li kolanan. Ferit Demirel, Rûda û Stenbol.